Êvar baş, bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî. Em û hîn geştîne fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê heweya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bernama rojane tête pêşkêşkirin, a roja jî de em radibîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan e. Bo yekê li vêrî giftûgoyek bête kirin, çi ew giftûgoye ya girêdayî bê bi rojê ve yan jî ya girêdayî bê bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xweştivî, Evro ke em rabûyne mêvandariya diktorê zor berêz, Diktor Rehwan Weysî Hecî, Serokê Lijna Kontrolkirina Dermanan bo nav parêzgeha Duhokê. Babetê me yê evro ke bi anehiya Xwedê, dê girêdayî bîtin bi hatin yan înana dermana bo nava parêzgeha Duhokê. Em dê bêjîn çi tişt derman e? Em dê bêjîn kê maf heye dermana bînte parêzgeha Duhokê? Heman dem de Kê maf heye dermanan werbigrît û li kîrê werbigrît û çawa serederiyê digel dermanî biketin? Ev pisyare çendîn pisyarên dî yên wekî vana me yên amadekirîn dê ji diktorî hêne kirin. Hînên hêja jî şên bi rêya wan jimara ewên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê bi me bikin sebaret babetî her pirsyare hewe hebî dê gehîte diktorî. Diktor Rehwan destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera serçava ev rû bo êvara Badînan. Spas, êvara we baş, êvara hemî gelê Kurd baş li her cihekê lê hebin. Zor zor spas. Diktor, em destpêkê bêjîn ed dîtina hewe nojdara da çi tişt ed bîte derman ku em şîn bêjînê ev tişte û evên dî eve derman in? Belê. Derman her pêkhateyeka çi ya siruştî bît yan ya destkirde bît ke bête ebkarînan bo çareserkirina nexweşiyê yan bête ebkarînan bo dana hêzê bo leşî yan ke parastin ji nexweşiyeka taybet evê em bêjinê derman. Sebaret ke kê maf heye serederiyê. Belê, serederiyê digel dermanî biketin. Serederiyê digel dermanî biketin. Pey rêkarên rêxrawên nîvdewletî yên yêkeya çavdêriyê û yêkeyên cêbecêkirinê li gişt wezaretên tenduristî li hemî cîhanê tenê ev ê bawernama bawerpêkirayî wergirtî li zankoyên li kolêjên pizîşkî ke nûjdar e, nûjdarê didane dermansaz e. Evana ev mafeyê hey. Ewîş her êk dîv astê zanistî û şaraza di vî biwarî de wergirtî dê bi sinûrê karê xwe rabîtin. Eva em behs dikin ke serederî digel dermanî û yan dana îlacî, eva biwareke ziyatir yê girêda bi sinûrê dermansazî ve. Piştî nûjdar halê nexweşî şilo vediket û nexweşiya wî dest nîşan diket û îlacî bo nivîsît, dê destê vî nexweşî girît bete di sinûrê dermansazî de. Li vê re erkê dermansazî ew e ya êkê dermanekê kualîtî baş bo vî nexweşî dabîn biketin. Diktor bibûre. Li vê ergê dermansazî ew e yan ergê nojdarî ew ê ku pişkinîn bo min kirîn û ez ê nesax bêşte min tu pêtivî bi van dermanay. Belê. Erkê nojdarî ew e destnîşankirina nexweşiyê. Ergê wî ne dermanî bû binivîsît? Belê, erkê wî li vê re erkê wî de xilas bît wextê ew dermanî dinivîsît rewaney dermanxanê diket bi rêka berîdekî ke em bêjinê raçête. Belê. Li vê re ziyatır ke şexsî ez dermansaz im ez behsî rolê dermansazî kem yanî ka erkê dermansazî çi ye. Dermansaz wekî me gotî vêt ya êkê dermanekê kualîtî baş bo vî nexweşî dabîn biketin. Çunkî dermansaz e pispor di biwarê dermanî de. Ew dizanî çi dermanekê baş e û çi dermanekê baş nîne. Ya duyê vêtin rêkên durist yê di vî dermanî bo nexweşî ron ketin. Aya evî dermanî rojê carekê dixwe, du cara çend demjimêre carekê bixwe, berî zadî bixwe, piştî zadî bixwe yan gel zadî bixwetin. Her wiha vêtin ziyanê di vî dermanî heta radeyekî bo vî nexweşî ron ketin. Ev dermanê henê wextê tu dixwî dê pê gêj bî yan dê xewete pê hêtin. Nabîtin tu lê xurîna sarê bikey demê vî dermanî tu xwî yan ev dermanê henê dê meîda te pê êşît aya te çim arîşet meîdê hene ev dermanê henê dê tama devê te pê tal bîtin ev dermanê henê dê devê te hişik bîtin ev dermanê henê dê xwehê pê dey yan hindek dermanê te hên derhavê jê nexweşî Rengê tu dê gorîtin. Ev derman ev dermanê henê mesela wextê tu dixwî rengê mîza te dê sor bîtin şitê xînê belê e da netirsî tu wextê ev hale te bînî yan dê tûşî zikçûnê bî. Her wiha vê di berê xwe bide te wê raçê tê aya ev dermanên dixtorî bo nivîsîn çi tedexulat gelêk hene. Aya ewa dermana dişit pêk vexwit yan vêt mesafe yanî fetrek nabeyna wa dermana de hebît. Aya nexweş çi dermanê dî wergirît mal yan wernagirîtin. Aya çi xwarinekê dişêt gel vî dermanî bixwit çi xwarinekê neşêtin gel vî dermanî bixwit ev e hemî erkê dermansazî ye. Bes efû yanî ne bes ev hinda me behs kirî erkê dermansazî ye belkû erkekê here giring ser milê dermansazî ew e ewîş çêkirina vî dermanî. Çewaniya bi dest înana vî dermanî. Em kî ve dest xwe ve tînîn vî dermanî? Dê çawa dest xwe ve înîn? Li vê re dermansaza jê digerêtin. Aya ev dermane dê ji kî ve çi jêderekî dest me ve hêtin? Aya dê li jêderê ajalî dest me ve hêtin yan jêderê nebatî yan jêderekê dî? Aya evî dermanî bi şêweyekê destkirde nav taqîgehên taybetî dê bi dest xwe ve înîn? Herweha Çewaniya şûlkirina vî dermanî, aya ev dermane ser çi new'a bakteriyayekê şûl ket yan ser çi new'a vayrusekê şûl ketin. Herwiha çewaniya kartêkirina wî ser leşê mirovî. Ev dermanê henê ser çi derderekê rijênî şûl ketin, çi derderekê rijênî dê girîtin nahêlîtin derhavêjê di xwe pavêtin yan çi derderekê rijênî dê veketin rijênerê wî dê zor getin. Herwiha em dê çawa vî dermanî tecihîz kein. Aya bi çi şêwe, ser şêwê kepsûlê, ser şêwê hebê yan ser şêwê viyalê yan krîm û merahima. Ev hemî şûlê dermansazî ye. Zor can e doktor. Te gelek can em bêjîn şêweyekê têr û tesel şilû veke. Bes dîtina min ew dibîtin dîtina gelek nesaxa û yan me hemî civakê jî dîtina geleka jî bît. Evên te gotîn gelek bi zehmet heta dermansaz vî tiştî bû me bêjî. Eva me gotî raşê 40 ser nivêsa dê wê de te te. Heker şiya bêjî te te evî hinde saeta bixwe yê dî hinde saeta bixwe yê dî hinde saeta. Heker ew jî we bêjît çinku nojdariya gotiyê. Nojdariya gotiye min bilbil dermanê pişt êşê ye dê saet hinde xwî saet hinde xwî saet vî xwî û xilas dihêt ev e. Boçî we nabêjin? Yanî ev tiştên te gotîn heker mirov guhê xwe bide tê û dîv biçît ekîd dê jiyaneka saxlem bi dest kevît. Bes tenê hîviya wê ye ewa nojdarê gotî û tu zanî jî rojê nojdariyê çend kesa bi rê tê xîtin. Boçî ev tişte nahête gotin nava dermanxana de ji layê dermansazî? Ev xwe ev e yanî pêtiviyet nav dermanxanê de û erke ser şanê dermansazî. Dermansaz tewawkerê nojdar ye, herwiha nojdar tewawkerê dermansazî ye. Li vê re vê hemahengî û teawund gelek hebîtin. Çunkî dermansaz e pispor di biwarê dermanî de. Îhtîmal e Diktorî hind li vî biwarî nexwandiye yanî aya ev dermanê dinivîsîtin îhtîmala yê xwandî bû çi nesaxiyê û evê dî bes îhtîmala dûzawî wekî dermansazî nezanîtin yan e'radet wî yê canibî wekî dermansazî nezanîtin yan îhtîmala dibû kesekî dermanekê nivîsîtin bes îhtîmala diktorî û mafê wî ye jî Nizanîtin aya tesîr li jina dûgiyan diket yan ne bes wextê tête dermanxanê ev erkê dermansazî ye vê dîvçûnê biketin eger hat û dû derman nivîsîbûn eva dermana tedexulat gelek hey û nabîtin gelek din vê dermansaz raçêtê digel xwe bibet û çîte defnûjdarî û minaqişê ser vê çendê bikin yan dermanekê hey nabîtin yanî ew nesaxe bikar bînin çunkî li mal hindek tiştê diyê bikar înan yan ne nesaxiyeka diye hey neşêtin wî dermanî bikar bînîtin ev e erkê dermansaziye bêtin dermansaz muracaa doktorî biket û nojdarî û û bêt ev babete yanî nabeyna her duka de her duka de bête heta çi hedekî ilvêrê niye Ez ê dibînim mujtemeyê me yanî heta hedekî ye berev pêş ve çît û ez ê dibînim nav Heqê saydeliyan. nesaxî heye ku bêjî te dermansazî ew ê li ber wê dermanxanê bîştin were wekî ku vê gavê cenabê te şilove kirî were dê bû min hosa şilove key. Heqê wî heye? Tekîd bêyî yanî ew bêjî tê ew mafê wî ye û ew erkê dermansazî ye vê di va tişta bêjî tê. Dermansazê dibêjît ez ê difiroşme te û xilas dibîtin gelek cara wekî markêtekê lê hatî çawa tu çî du kîloyê di bacana tînî we lê hatî. Doktor. Derman divêtin li kîrê nesax dermana bi dest xwe ve bînîtin. Li dermanxanê yan li her cihekê divêtin li kî ve ev dermane bi dest min bikevin ku ez nesax. Aha belê. Yanî meqseda te cihên seredîrî Cihên seredîrî kirinê gel dermanî kî ve bin, vêt ew cihe çawa bin, çawa bête firotin. Belê. Me ya hey kompanya dermana. Belê. Û me ya hey kugeha dermana paşî dermanxane. Ev her sê cihe. Jêr çavdêriya Rêveberiya Tenduristî û Sendîka Dermansazan têne vekirin û divêtin bin berpirsariyetiya dermansazekî de bin ev cihêne henê. Û ev cihêne têne piştgirîn bi seredanên neçaverêkirî ji layê Sendîka Dermansaza ve hemahengî digel Rêveberiyên Giştî yên Tenduristî, Aya çi serpêçî di va ciha de hene? Aya ev dermanê tê de dirust in yan ne? Aya ev dermane et pişkinîn in yan ne? Aya çi dermanê saxte yan yê mizewir tê de hene yan ne? Aya jîngeha vê dermanxanê yan ya vê kogeha yan vê kompaniyê ya dirust e bo xezinkirina eva dermanan? Eger hat û her serpêçiyek di nav vî cihey de hebîtin, dihête sizadan dîv cûrê serpêçiyê. Zor can. Doktor. Nizam cenabê te çend agehdarî ser heye lê tu nabînî li hindek ciha wekû markêt, molên mezin, markêtên mezin, dermanên OTC cenabê te zanî dikîşkin têne firotin. Kesanekê divêtin yê li giyanê xwe êciz bûy heke rew biçîte dev em bijîn dermansazekê belkû ew dermanên wî divêtin nedetê ku giyanê xwe ji nav vet. Em bijîn xwe întîhar kir. Bes heke biçite cihekê wisa dê elagê jî destê xwe girîtin û hêt. Hewe çend kar kiriye ku ev dermane li va ciha nehêne firotin. Molî tu ne cihê firotina dermana yî. Markêtî tu gelek markêtên me belkû di nav taxa jî de hene ev rûke wekî em bijîn hebka ser êşê. Hera markêtekî dê tijiya li wê. Axir hebka ser êşê heke te gelek jî xwar dê bîte eger heker jiyana te li nav jî nebetin te beref nav bir nêvebet yan hindek muzaefatên dî bû te çêketin. Hewe agehdariyek ser vê heye heker hewe hebît jî bibûre hewe çend hewl daye ku ev tişte nemînîtin. Te derman bivên kerem ke here dermanxanê bila nojdarekî bû te nivîsîbin. Belê. Ev xwe her tiştekê tu zor bixwe yan zor bikaînî yanî bêguman Zararên xwe hene. Ziyana xwe ya heye. Bes li vê re ev dermanê tenê em neşên rêgir bîn li ku markêtekî yan cihekî çimkî ev xwe navê wî dermanî over the counter ê OTC yanî kewata Ji ber çi ev rêke daye? Çimkî e'radê tu yê canibî yanî heta hedekî kêmtir in şiyê dî. Bes heger bû gelek li ser giyanê te ekîd ê zarara wî pitir bî. Tekîd bes heger êk hat û sibe yanî nestelekê jî zor bixwit û gelek bi kar bînîtin ew ê jî ziyana xwe heye. Ev dermanê tenê hatîne dîrasatkirin dî rêxrawên nîvdewletê û minadimatê yanî peywendîdar bi pişkînîna dermanan ve hem ev dermanê tenê Dirist e li cihêt markêta û cihêt wekî bêjîn yan seydeliya bê wesfe bê te meşandin. Gelek cara êkê wekî me dê şêtin deh çikilêta û belku pitirê jî xwe, deh nestela û belku pitirê jî dê xwe. Çilê nahêt, dê keyfa wî jî hêt. Bi seker deh hebkê ser êşê bi xwe. Dê gêj bît û kevîte wêrê. Wekî êk e? Belê tekîd bes ev e yanî Dê bû çi xwe hepkê întîhar kir. Rêk rêkê diyet hen sinayî ter. Zor cana. Doktor, bi giştî kê maf heye dermana bîn te em bêjîn ji bilî herêmê ku cenabê te serokê lijna dermana hebû nava parêzgeha Dihûkê, kê maf heye dermanan bîn te nav parêzgehê? Dermansazî maf heye, nojdarê dermansazî maf heye, Yan bazirgana maf heye ku pare li ber destî bî şêt dermana bînt evrûke, siba jî şêt tirumbêla û duzba şêt cil û berga û sêzba şêt her tiştekê dê bînît. Belê. Bo nav parêzgeha Dûk yan bo Kurdistan? Belê. Ev xwe kompaniyê mafê îstîrad û tesdîrê hey kompaniye yanî dermana ji derve tînîtin ew mafê Kompaniya dermana. Kompaniya dermana. Belê merem pê vê kî wê kompaniya dermana kar biket rêve bet. Her kesekê bazirganê pare hey? Vêtin ev cihê her sêkê min gotî kompanî û kogeh û dermanxane vê berpirsariya dermansazekî bin. Her çi serpêçiyeka tête kirin nav va her sê ciha de dermansaz pê berpirsiyar e. Bes kompaniyê yanî şêtin mumewilekî yan şêtin ber wekû dibêjin yanî texwîlê bidete kesekê dî yanî kesekê Pareyê heyî çunkî pareke zexm pê dê dişê dermana pê bînte nav Herêma Kurdistanê. Bes ev dermane çawa dihên? Me ya hey quality control. Ev dermane dê hêtin vêt hemî fihosatê wê şerîkê yan eva berhemhênera vî dermanî digel de bin paşî dê hête li def me dê çite Wezareta Sihê dê çite li KMC li wêrê pişkinîn dê bo hêne kirin. Eger hat û helsengandinêt wê rast derçûn û ew madê pêkhatê kîmyayî evê tête Karîna bo çareserkirinê tê de bûn, hingî ew dê pişkinînê de nevê, ev dermanê dirist e, ew kompanî dê wî dermanî înte nav Herêma Kurdistanê de. Ev kompaniya piştî hingî medaxira mafê hey dermanî li wê kompaniyê bikirin. Wê kompanî. Belê. Hingî me da xir dê li wê kompanyê kirin. Paşî dê hêtin dermanxane. Dermanxane dê li kî ve înîtin? Dê li kûgehê înîtin. Fe bo nav Herêma Kurdistanê me da xira kûgeha ke em bêjinê mafê heyî dermana bînin û kompanya jî her wesa. Zor car. Doktor. Bes li vê re yanî ew dermanê têt yanî vê tiyê pişkinîn bîtin eger hat û dermanekê tezwîr yan dermanekê saxte di nav de bû hate girin belê her kesê bînîtin dihête sizadan Îşlaya Rêveberiya Giştî ya Saxlemiyê ve yan jî îşlayê Sendîka Dermansazan hemahengî gel Wezareta Tenduristiyê. Zor car. Me yê xwarî em ê pê zerer bûyîn dihête sizadan dê sizayê wî kî wergirî? Sizayê wî xidanê kompanyê dê wergirî, dermansaz dê wergirî. Û me zerara lê dîtî. Hawlatî zerara lê dîtî, tu xidanê kompaniyê te yê înay, min zerara lê dîtî, tu dihêye sizadan. Ew sizaye dê çi lê hêtin? Ew sizaye dê bo xezîna dewletê vegerît, ew sizaye dê bo berîka hindek kesa vegerît, ew sizaye dê bo kê vegerît? Çimku belku tu bi nav nezanî ka kê ev dermane xwariye heta tu tewîza wî bikey ser vî dermanî. Belê. Ew ca evê yanî cûrê sizayê heyîn dê dîv dîv cûrê yanî ser pêçiya xwe hête sizadan. Zor can e. Diktor em dê vê peywendiyê wergirîn û dê vegerîne ve. Kak Resen êvar baş. Êvar baş hevalê min baş newkaditan baş. Baştir ser çavêd min. زۆر سوپاستان دەکەم دەست خۆش بۆ تەوەرەکەتان بەڕاستی یەک لەو تەوەرانەیە کە دەبایە لە مێژە کۆ زۆربەی هەرە زۆری کەناڵەکان لەسەر ئەم بابەتەوە بەرنامە بکەن. زۆر زۆر سوپاس کاک ڕەسەن. سوپاس بەخێرهاتنی میوانەکەشت دەکەم بەڕاستی ئەمە ئەمە یەک لەو شتانەی کە من دەمویست باس بکەم بەڕاستی جەنابت بەر لە من باست کرد یەعنی تۆ سەیرەکەی کابرا فرۆشیاری دوکانێکی برنج و تا تەنانەت فرۆشیاری دوکانێکی ڕوون و شتیوانەیە کەچی جۆرێک لە حەبی ژانە سەر پاراسیمۆڵ یاخود جۆرێک بابەتی حەب کە تا ئێستا توالێتی کۆنترۆڵی نازانێ لای ئەو دەست دەکەوێت. بەلێ. ئەمە یەک لەو شتانە. یەک لەوان دیش بەڕاستی حکومەت چەندین جارە بڕیار دەدا عەلەل گوایە ڕێژەی دەرمان دادەبەزێنێ بەڵام بڕواتان هەبێ من هەر خۆم دوو ڕۆژ لەمەوبەر پارچەیەک دەرمان لە شاری هەولێر بە بە مۆڵەتی ڕەسمی پزیشک دەستم نەکەوتووە تەنها لە یەک کۆگا نەبێ کۆگایەکەش من بە بەڵگەوە بە ئێوەی بەڕێزان کۆگاکە کۆگای بەرپرسێکی باڵای حزبی ئەم هەرێمی کوردستانەیە کە ئەویش یەک پارچە حەبە بەڕاستی نرخەکەی لە 180,000 دینار یانی بەداخەوە ئەمڕۆ ئێمە لەم قەیرانە نەتوانم من نەتوانم. کاک ڕەسەن ئێک حەپەکە ب 180,000 دینارە؟ 180,000 دینار یەک پارچە حەبە تەنها بە 180,000 یەک پارچە حەب 180,000 دینار. ئەم دەرمانە لە هەموو نەخۆشخانەکان هەیە بەڵام نایدەن نایدەن یانی بۆچی لە نەخۆشخانەکان نایدەن بۆ لە دەرەوە بەڕاستی دەنگێ بە هاوڵاتی ئەمە لە لای تریشەوە بەڕاستی کۆمەڵێک مۆڵەت دراوە بە هەندێک پزیشک لەگەڵ ئەو پەڕی ڕێزم بەڕاستی پزیشکان هەموو کات مایەی شانازی نیشتیمان بوونە بەڵام تۆ سەیر دەکەی پزیشکێک لەم ماوەیە وەی لێدانی دەرزیەکی هەڵە لە شارۆچکەیەک لە دەوروبەری شاری هەولێر گیانی هاوڵاتیەکی کردە قوربانی تۆ زۆر جوانە. ئەگەر دەنووسی لە پاش سکاڵایەکەت کۆمەڵێ بەرپرسی باڵا دەڵێن وەڵایی ڕووداوە قەزا و قەدەرە کاکە لێدانی دەرزی قەزا و قەدەر نییە تۆ کابرایەک نەخۆشی ڕەبۆی هەیە بەر لەوەی کاکە بۆ ناپرسی تۆ چ نەخۆشیەکتە زۆر جوانە کاک ڕەسەن. ئەو دەرزەکە بۆ بەکار بێنی. بۆ چۆنە تەگەشت؟ هیوادارم بەرپرسانی باڵای حکومەتی هەرێم چاو بە تەنانەت نۆرینگە بچوکەکانیش با بخشێنەوە بەڕاستی کارەساتە بەڕاستی. زۆر زۆر سوپاس بۆ تە کاک ڕەسەن بۆ چۆنە تەگەشت سەرچاوت من. مە کەسەکە بەلێ. دکتۆر کاک ڕەسەنیشی بەحسی هندێ کرد لە دەستپێکێ کو دەرمان ال هندەک جهات تێنە فروتن هەر گرێدانەوە ب دەرمانی ڤەینە یانی کابرایەکێ ال بەر مۆڵەکێ ال مارکێتەکێ چش دەرمانی زانیت کو ئەڤرو کە دەرمانی فروژیت شو لێوی ئەوینە ئێک ئەڤە ال بهایێ دەرمانسازی کێمتر دکەت یانی قەدر و قیمەتێ دەرمانسازی تینتە خارێ وەختێ ئێکی کو وەکی مە نەزان بیتن ش دەرمانی بچیت دەرمانی فروشیتن ئەو ئێک ال بەحسێ هندێ بوو. دووەم ژی نزانم چەند ڕاستە یان تو ئاگهداری بیشتن دەرمان زێدە زێدە حەدێ واد گەل ئێک و دو فەرقە یعنی حەتا ڤێ گاڤێ بیشتن حکومەت هەردەم بیشتن ئەم دێ دەرمانا ئین ئێک بها ئەمێ ئەم بژین کۆنتڕۆڵا بازاڕێ دەرمانی کەین حەتا ڤێ گاڤێ نەشوە نەشیە سەرەڕای هەندێ بیشتن ئێک حەپک 180,000 دینار ئێک حەپک 180,000 دینار û di vî wez'ê de. Pisyar li vêrê ew e. Di rewşeke wekî evrûke de hewe çend şiya kontrola bazarê dermana bikin li nava kogeha, di nava kompanya, di nava dermanxana û heta dîmayê heta va mol û marketê ku têne firotin. Tiştekî wisa heye yan hewlek bo hindê hatê dan ku kontrolek hebî derman hemî wekî yek bête firotin. Ev e hebka ser êşê ye. Li vêrê jî wesa bît wî parê bît dev te jî her wekî yek bît. Sebaret pisyara te ev e çend kobûneyê hatine kirin li Wezareta Sihê hemahengî digel KMCA û teqrîben eke ez ê xelet nebim lîsta 12 ya derçûy ya tesîrkirina dermanan ku derman hemî bihine bîte yek biha û li vêre Eva dî meselen heta nûke neşiyayne hemî dermana kontrol kene vê dî bes pa egleba kompanya yanî ez şên bijme te teqrîben yanî 80 sede 70 sede yê tesîr kirîn. Bes li ber van gorankariyên ser diravî têne kirin dibînî meselen seydeliyekê dermanê kirî berî heyvekê hingî dolar bi 20 yani 120 ya nûke 125 nûke dikirît girantir e ve ev ixtîlafa hey dermana de em neşên kontrolê ser bikeynin bes ixtîlafeka yani neya wesaya yani heger hat û ixtîlafek meselen nefsî derman bû û nefsî şerîke bû nefsî dûz bû bi se'reka muxtelif bû li vê dermanxanê digel vê dermanxanê ev hawelatî gazinda xwe mafê hey bînte Rêveberiya Giştî ya Saxlemiyê yan bete sendîka dermansaza û me ev halete jî yê diheyn. Gelek kesê diheyn şikayeta dikin vê çendê em dîvçûnê dikin a ev çende waya waya niye. Eger hat û wesa bû wesa derçû em siza deyn yan dermanxane tête girtin yan tête dîv cûrê siza wî. Zor car. Bes belê. Em dê vê peywendiyê wergîn û timamî yê deyne bernamey taybet Di sizadana dermanxana de dibît heta vê gavê me gelek cih dît bin em bijîn parçe, pateyek, perroyek pêve ser nivê ser cih hatiye sizadan bes min bi xwe dermanxane nedîtine heta vê gavê rastî ka dermanxane hatîne sizadan yan ne. Kak Semîr êvar baş. Kak Semîr fermo. Kak Semîr em ê li hîviya te bira. Danê hewa baş bî bira xêr hatina Baştir serçava fermo. Bes bî zehmet min ziyan pirsiyekê ji dixtorê dikem aya dixtor Serçava. ev hebê taybetî evet evet rexê nefsî ve têne bixwînin bo nimûne wekî sertraline citalopram li vê dizanim ku ev hebe bê rastê ve dixtorê dirust tê têna sarekirin an ne çunkî ev hebe rast e girêdayî cimla asabî ne bes xwezînim we ne hem dermanekî tesîr e çunkî ez gelek cure çime gelek saydeliya bo dermana bê rastê nadin him de him de saydeliyekî jî tey Bo dermana bê rastê de min vê tenê dixtor dirust neyê Li kî yê hene ew ew dermanxanên wekî ku cenabê te bijît? Citalopram û sertralîn û fluoxetine û amitriptyline û bo nimûne ev dermanê hemû Kak Semîr, ez behsê navê dermanî nakem. Cenabê te dibêjît dermanên derûnî yên nefsî, mixabin min hez kir tu ma bayet gel me de dibêjîtin bêyî noşdarî tê nedan bo xelkî û eve dê kar têkirina xwe li giyanê xelkî ketin, nav jî gotin. Dayika Miryemê fermo. Dayika Miryemê fermo. Dayika Miryemê ez ê li hîviya te ez hez kim biraderin wextê peywendî tên hîn zî daxil bin hevalan. Dayika Miryemê. Êvariya we bi xêr û bereket Baştir baştir serçava serçava. Belê êvariya we bi xêr û bereket bî. Xêrtir seserê min fermo. Televzona xwe biçe kêm ke dayika Miryemê. Bi xêr hatina doktorî dikem. Zor supas. Belê ev vê dimahîkê belê vê dimahîkê me ageh jê heye ku hewl têne kirin bêjin dê derman yanî heqê wan kêm bîtin. Belê. Belê pa em nabînîn yanî rastî tiştên gav bêne avêtin bi cidî. Her dermanê giran e doktor. Belê tiştekî dî jî doktor min pirsiyareka ji te hey. Belê. Me kesekî hey di xêzanê de dermanê wî mizmin in yanî mustemir werdigirîtin. Belê. Erê hewlek heye yanî mesela harîkariyek ku derman bo bêne yanî em çê dermana bo wergirîn. Dermanê tî piçekê digiran in û daxwaza serkeftinê bo heve dikem. Memnûnê te me nizam eve dê çend bi diktorî ve girêdayî bît. Kî li gel me bû? Aram êvar Karwan Karwan êvar baş. Alo êvarî baş. Baştir serçavên min ka Karwan fermo bira. Em xêrata mêvanê hewa dikeyn. Zor zor supas fermo. Li sebaret axiftina Seydayî. Belê. Gotî heko hîn çin dermana dikirin saydeliyekê bo saydeliya dî hîn zanin wekî bînin êşekî girantir e hîn şên şikayeta xwe bînine dest me. Belê. Bînine sendîkayê. Belê. Baş e Seyda ma heke ez çim dermanekî kirim hezarek o zêde bi, 2000 zêde bin, ez biçim 5000 a dideme taksî biçim û pênca birêm û hêrve biçim. Ma şûna sendîkoyê çi ye? Ew çi dikin? Şûna wêrê çi ye? Ma xêr ew dê lê gerin, ser gerin. Van evdana ne ser min yani şûna wan anî alemê ye. Zor cane. Her ev hebû kak Karwan? Belê. Memnûnî te me zor zor spas. Kak Ebdula êvar baş. Êvar baş te xweş te canî baş. Serçavêd min zor spas kerem ke bira. Belê fixratana doktorî dikem. Zor spas. Belê vêre min du pisyar bêne. Kerem ke. Belê pisyareke bo çi ew doktor nayne sizadan evê dermanxana vedikin bê muleta hikûmetê. Digo vê ez gelek nasim. Belê hene. Bê muleta hikûmetê tacî ne vekirin. Bê muleta yane der icazê. Belê. Û pisyara duê jî bo çi hikûmet rê kir van nûjdana nagirîtin ev dermanxane hen zû bine nav bazarî yanî eger te rast bîne li Ewropa hende dermanxane nîne bo çi hem bo çi rê kirê nagirîtin yanî sinorekî bo dabinin. Hatina dermana? Danana dermanxana nav bazarî. Belê danana dermanxana nav bazarî zor zor. Çawa rêk lê bête girtin. Belê rêk lê bête girtin. Axir me pêdivî pê heye hebin. Ha ne doktor? Em dê kak Hebîbî wergirîn, paşî dê bersiva birader Ehemya deyn. Kak Hebîb êvar baş? Êvar baştir baş î. Serçavên min zor supas. Ez destpêkê silav al mêvanên te dikem. Zor zor supas, silav bo te jî serçavên min. Min pisyarek hebû ji mêvanê te. Fermo. Erê ma negotî, ma nabêjin Ma nabêjin nûjdarê kêm kirîn û yanî fehs û mefehs û Me behsê derman e kak Hebîb, me behsê derman e birak. Derman e. Belê belê. Kak Hebîb. Ma pisyar wî gehişt. Zor zor supas, zor zor supas. Bo çûna te gehişt. Ez bêjim me reklamekay, lê çîne reklamê û dê vegerîne ve gel me bin em gel weyne. Bo reklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakem, ji ber ku baştirîn cor ABC ye. Temizliğin ABC'si. Bo reklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegeraneve bîneran. Doktor berî em peywendiyên heval û biradera bersiv deyn te di bersivekê de berî vê gavê amaje bi hindê da ku derman heye em bijîn yê law yan em bijîn yê kêmtir kualîtiya wê ev e kompanî ev e na em bijîn kompanî ji kompaniyê ferq e. Baş e me derman heye ji bilî evê ku kom ev e filan kompaniyê çêkirî ev e kompaniyê dî. Me derman heye ku em nav lênîn ev dermane mizewir e û teman dem de Heker me mizewir hebît dê bû hête vêrê. Me gotî me quality control hey, me cihên pişkinînê, rêkên pişkinînê heyn divêtin di va rêka re bêtin. Kîrê re dermanê mizewir bû me têt. Aha belê. Ev xwe dermanê mizewir her bi şêwê dermanê eslî tête dirustkirin û layê hawelatî ve tête bikarínan bo çareserkirinê. Ev dermanê henê ne berhemê wê kompanya berhemhêner e, eva mafê berhemhênana vî dermanî heye. Ciyawaziya Ama mef'ûlê wî dirist e. A, ne, li vêrê. Ciyawazî nabeyna vî dermanê û dermanê eslî, yanî kewata yê mizewir û yê eslî ew e, em pêkhata wî ya kîmyayî yan ew pêkhata nav de em nizanîn aya ev ev pêkhate tê de yan ne, îhtîmal ya tê de, îhtîmal tê de nîne, yan îhtîmal rêjeka kêmtir ji rêja dermanê eslî ya tê de. Yan îhtîmal hindek cara hindek madêdiyê digel de hindek şewaîbê digel de û neyê pake û pirêkê qonaxê pişkinînê nebûriye el quality control û pirêkê neyasayiyê daxil bûyî. Ve ev dermanê henê. Bît hindek mudaafat hebin. Tekîd dê mudaafat tê dixwe hebin. Zor can. Doktor em dê behsê heval û biradera keyn. Yanî 180 hezar bo hebkekê gelek gelek e. Tiştê hosa heye ku rêjeyeka êkcar zor bilind Ev dermane bêne firotin li dermanxanên me li bajarê Dihokê em dê behs kin. Eb xwe hey derman yanî hey heta yanî bêjme te 20 hezara ye hey heta 10 hezara dermanê hey hezarayê hey rub'ekê hey evê dê ew ser cûrê vî dermanî dimînê tu ser jêderê wî heta çi hedekî mesela ev jêderê li der yanî lê dertînin ka aya heta çi hedekî giringiya xwe heye yan giraniya xwe heye heta ev ev evê henê dibîte derman û tê te bû çareserkirinê axleb dermanê di madê seretanî ez bijme te digiran in. Zor can e. Kak Semîr behsê hindê dike dermanên derûnî, çareseriya derûnî ew e ku bi dermana tête kirin. Bêjtin hindek dermanxana dene hawlatî, dene nesaxî bê ku raşêta nojdarî bê hebîtin. Çend eve tiştekî rewa ye, neçûye dev nojdarî. Dîf raşêta berê hatî yan hema berê jî neçûye. Filan kesî ev ê dixwarîn ew jî wesayê hatî. Cenabê te jî gotî dermansazî mafê hey dermana bidet yan em bijîn şiloveyekî biketin. Çawa dê çêbîtin kesanek dermansaz bî dermana bidetin ber dermanxane. Ev dermanên henê nabin îlla ap raçêta diktorî bin. Lêre me cûrê dermana heye evê te amaje pê kirî OTC ev e li markêta li cihekî li dermanxanê bê raçêta adî ye dê hêne serifkirin. Bes yên Bes ev derûnî dermanên wekî vana. derûnî nahêne serifkirin îlla ap raçêtê nebîtin. Hindek cûre derman me yê heyn dermansaz şêtin teserufê biketin tê de. Hindek derman me yê heyn tinê nûjdar şêtin û hindek dermanê heyn nûjdarî ji klînîka xwe de neşêtin îlla di misteşfê de û hindek dermanê heyn îlla di salatê di emeliyata de. Zor can e. Ez barê me dayika Miryemê û kak Hebîbî jî herdûk amaje dê pin dikin ku bihayê dermana heta vê gavê nehatiye xwarê yan ji bilî nehatine xwarê jî wek heviyeka mezin a tê de heye yanî vê vê dermanxanê bi şiklekî û dermanxaneka dî bi şiklekî û ez dî bû te nimûneyî nim diktor ew dermanxanên ku di komelgeheka nojdarî ve bin ya ehlî gelek girantir in li dermanxana nav bazarî yanî her tiştekê tu nav bazarî bikirî bêt gelek erzantir e li wê dermanxanê ewa ku tu diçî li nav komelgeheka nojdarî de bi dest xwe ve bînî ku ehlî ye. Nekeftiye ber çavên hewe ev e? Belê. Ev xwe sebaret se'ra dermanî berî du zbûa jî lijne li bêrê li Duhokê ya daniştiyê hemahengî digel sendîka dermansaz bihayê dermaniyê îna xarê heta teqrîben 20 ji sedê li erbahayê îna xarê. Sebaret li se'ra dermanî li Koga ye yanî li dermanxanê nav bazarî û li yê komelgehên dî fe me bi xwe licna hey û çavdêriya vê çendê diketin bes yanî heta noke teqrîben yek du haletekê tosa ew jî hawelatî hatiye def me me yê dîtî ferqeka hebûyî bes ferqeka ne ya wesa yanî ferqekê 500 da hebû yan tezara da hebûyî. Zor cane. Kak Karwan behsê hindî diketin. Her cenabê te ez barê me amaje jî pê da bes berî vê gavê jî amajeka wisa te pê da te gotî her kesekî ku gazindek hebîtin li ser dermanxanekê zêdetir dabîtin bila bêtin şekwa xwe pêşkêşî me biketin em ê dîvçûnê bikeyn. Bêjî baş e karê hewe çi ye? Heker her ez hatim bû hezarek yan du yan pênca Taksiyê bigire here taksiyê bigire were gazindê bigehîne serê xwe pê ve bîştine bîştin pa sendîka yan em bijîn lij nebû çi ye? Tekîd ev e karê me û karê sendîka ye û me lîcanên xwe yê taybetiyê diheyn ser vê çendê digerin bes tişteke mesela hawaliyatiyekî dît em pê agadar nîne meqseda me ev e bû ew hingî tişê şikayeta xwe bînî tê def me û harîkar bî digel me heger hat û hawelatî harîkar nebî digel me em jî neşên şûlê xwe bi diristî bikin. Hawelatî Vî karî radbî diktor yanî tîn dev heweyan tinê gazindeyeke hosa li ser şaşê bila em serîh bîn. Gazindeyeke tête kirin û herêk bîjtin ma min çi şûle jê dê bila êkê dî biçît. Çimku dibîtin nava civakê me de tiştê hosa gelek hebît. Herêk ji me dante ser milê tê dî êdî heta dîmayê sermestîr dibîtin. Nexêr ev haletê teyn û têne dev me têne rêveberiya tenduristiyê ya giştî li Duhokê û têne herwiha têne Li sendîkayê ev haleta me zorê ten û eger hat û hate rêveberiyê herweha ew jî kitabê çê dikin û rewane dikin bo sendîka dermansazan ev haletê hosa hey dîvçûnekê bo me bikin eger hat û ew neşiyan bes dîvçûn dîvbabetî tête kirin û lîcanê taybet yê teyn. Zor çi. Dê va her du peywendiya jî wergirîn doktor. Elo êvar baş. Êvar baştir. Serçavên min deyka Diljînê kerem ke. Çawanî başî bira? Memnûnî te me ser serê min. Xeyratina mêvanê te dikim. Zor zor spas. Ser razî bira. Em hîvîdar in mihelê me biçeke erzan bin, dermanxane erzan bin. Çikî em hemî. Bi govkêt rewşeka nexweş de. Ekîd. Û min bi xwe ji bi xwe di nisaxe kayê kiçan bi xwe ji nisaxe. Yanî îlacê tu hemî ji derve ne. Bi cam hez dikim pîşekî misaeda xelkê bête kirin. Îşala harîkarî bête kirin. Zor zor supas bi te dayika Diljînê. Zor zor supas. Kak Dilşad êvar baş. Alo deme baş bira. Baştir ser serê min ser çavêd min. Bira xêra xwe bi beram cihê jî. Zor zor supas kerem ke kak Dilşad. Bira bes min ser ya saydê de ser saydê de berî du roje min dermanî kirî li xestexana 25 hezar û berî çend roj piştî çend roja min ê kirî jî 85 hezar nefsî derman nefsî şerîke. 25 û bi 85 a. 85 hezar min sî Belê. û li nexweşxana vîn sed 25 hezar a. Nexweşxana vîn Bila navî neynê teke pişit. Belê 125 hezar a. Belê. Nefsî nefsî derman yani min heta Belê. Zor zor supas bû te. Doktor yani em dê kîrê ravalêk nêzîk keyn. Yani 25 bêta 85 bêta 125 yani dê çawa belêk nêzîk bin. Cewaziyeka mezna heye. Wekî me got dermanê mizewir her ser şêwa dermanê eslî ye bes îhtîmala hawelatî hindê şarezane bîtin ay lêk ferq ket aya ev dermane nefsa wî derman ye yan ne yan îmtiyaz meselen dewleteka diye Ez bar nakem nefsî derman bît. Yan eger hat û nefsî derman bû, fe evî halete rastî vê dîvçûn bû bête kirin. Bes em dê çawa zanîn diktor ku evê 25 hezara jî wekî wî ye yê bi 125 hezara û 85 hezara. Me li vêrê tiştek heye ku em bêjîn muxteberek me heye ku em zanîn ev dermane her ewê hene. Belê. Ji bilî qalika wî wekî yek e û heta dîmayê. Bo vê çendê Wezareta Tenduristiya rabûyî bi danana stîkera ser dermanî. Manê boçî ev stîkere ser dana? Heta tu bizanî ev dermaneyê hatiye pişkinîn. Pişkinîna bo vî dermaneyê hatiye kirin. Yan hindek kompanî bo merema meselen parastina mafê xwe ew bi xwe stîkerî lê didin. Da bizanin ku ev e dermanê wan e û ev ye dermanê wan yê eslî. Zor can e. Diktor, tête gotin ku xwedanên kompanya, ez dihême ser wêrî çimku hêşta babetê min ma heqîqet. Xwedanên kompanya, kompaniyên bazirganî bawernama noşdara jê dikirin bi bihayekê, buhayekê ku jêr wê bawernamê ew dermana bînît. Cenabê te jî dibêjtin madem jêr kontrol, quality control re têtin, kêşe nîne, muhîm her kesekê bînît bila bînîtin. Ev e her kesekî bînît bînît bes jêr quality controla bînît. Nabîte dergehek ku sexte zêde bît. Êkem sexte zêde bît. Duem ew bazirgane dê em ê dibijîn bazirgan. Dê dîf heza bazirganiya xwe kar ketin. Qualîtiya wî dê kêmtir bît, dê spîkerê ku cenabê te gotî dê evî det û yêdî û yêdî. Yanî dê dê karên hosa zêde hêne kirin. Boçî em nabêjîn kesanê ku bispor nebît bila neyênî. Temam. Tekîd hosa her saydelaniyekê şehada xwe bi dete ve dete yanî dete bazirganekî ev e rêgiriya lê hatiye kirin li rêka sendîkayê vê belênamekê binivîsîtin yan şirîkê wî vê dermansaz bîtin evê dete vê yan jî vê bi xwe veketin. Û eger hat û ev halete ji hebîtin vê berpirsê saydeliyê heger hat û ewî jî birêve nebir berpirsê saydeliyê mesûliyeta saydeliyê saydeliyaniyekê dîbîtin vêtin çavdêriya Dermansazî da bîtin. Eva tu bi heskey bazirganî û bazirganiya gel dermanî rastî îrhabeka dewaî ye. Fe ez jî digel hindê me bêtin pispor di biwarê xwe de şûl ketin. Her cêk her kesek di biwarê xwe de şûl ketin. Fe wextê bazirgan çukî bazirgana wekî hemû eva wî bes ew e para kon ket. Ew nizanîtin aya ev dermanê henê Çi tesîra xwe heye ser tenduristiya vî hawelatî yan ser tenduristiya ev kesê henê û wextê ew tînîtin îhtîmala bi kualîtiyeka baş neyînîtin îhtîmal meselen wextê dermanê tînîtin rêgeka qaçax hindek cara bînîtin bes ev haletê henê eger hat û ser hatine selmandin ev kompanya henê dê hête qufilkirin dê hête dayê xistin yan dê hête sizadan. Ew dermanê henê dihête desteserkirin. Zor can e. Em dê behsê sizayê keyn çinku me gotî hindek cara me nedîtiye lê em dava herdu peywendiya werbigirîn çinku dayê me jî berev dîmayekê ve çîtin. Ez bawerê me dexîla ye digel me. Elo êvar baş. Elo. Elo. Êvar baş. Elo. Êvar baş. Êvar baştir çawanî gormûşî. Serçavêd min zor supas fermo. Ez xêra dina mêvan hewa dikem. Zor zor supas. Belê. Dexîla digel hewa ye. Belê belê serçavêd min fermo dexîla. Belê sax bî. Me bi ku em dikirîn. Em 45 hezara dikirîn yê şebeka dilî ne. Belê. Em hinde hinde erda 45 a dikirîn hinde erda 50 hinde erda sîha. Yani tu zanî wisa Xwedê qebîl naketin. Ew em hez kin rastî amojgariyek bo hemî dermanxwara û hemî dixtoran. Em hez kin dermanê xwe bi xwedê kêm kin. Dexîla, evê tu bi sîha jî dikirî, wekî wî ye yê bi 45 a yanî mef'ûlê xwe dirist wergirît, karê xwe dirist diket, ev kesê ku pêdivî pê dibêjtin ferq bo min nîne herduk wekî yek in? Belê kakê min herduk wekî yek in. Wekî yek in. Wekî yek in. Yanî li erdekî em dikirîn 45 û erdekî dikirîn sîha yanî wisa Xwedê qebûl neke 5000 şêdî an nizimtir an bilindtir. Zor zor supas bo te Dexîla. Kî digel me bû peywendiyeka dî? Alo. Dayika Dêrînê êvar baş. Êvar baş. Serçavên memnûnî te me. Memnûn spas. Rastî babetekî gelekî canayî cih xwe de ye. Zor zor spas. Bo vî qeyranê ez bêjim hemî seydelî ne ji têkin si'rê wana û gelek eydê wana ji têkin jî îlacê wana hema min bi xwe da çima dixtorê got em de tekeyî sê teng. Min îlacek di seydeliyekê kirî Buhê 25 hezara 30 hezara ketin ya dî buhê 80 hezara ketin pa mirov hinde cara dest bi yek seydelî nakir qat berê mirovî kesekî rê dê wê rê keredin Zor çi. nefsa êk nebûn. Belê. Belê. Zor zor û min spas. xwe pê çi nebû rastî ve du heyf ez çûm min îlacê xwe kir min ber vê qeyrane min îlacê xwe hêla wisa min got heta Çek ev web'a çê bitin. Ez min got pê çi min pê çi nabit her heyva biçime doxtorî 100,000 200,000 a bixwîn. Selametiye inşallah Dermanê tindê digiran. Doxtor min bi rastî min seeta mirovî ke vê gavê destxweşiyê li wan dikin. Bes seydelî de harîkariyê li mirovî nakin ebed. Belê. Zor zor spas bo te dayika Dêrînê. Memnûnê te me. Doktor heqîqet babet hemî biradera hemû xema wa ev rû ke wez'ê Darayî, aborî em bêjîn lawaz bûye, xelkî divêtin kêmtirîn biha kualêtiyeka baş bi dest kevîtin. Em dê çawa şên yan em dê çawa we çawa hewil da bo yekê ku ne ser hesêba kualêtiyê biha bêne kêmkirin belku ev e dexîla dibêjtin 30 hezara û 25 50 hezara û 45 hezara dayika derînê jî we dibêjtin yanî ne ser hesêba kualêtiyê derman bêne erzankirin bes belku Ser hesêba kualêtiyê her derman wekî xwe bît lê di se'rê de, di bazarkirinê de erzanî hebîtin. Hewe hewleka wesa de ku ne li ser esasê kualêtiyê derman erzan bibin. Çimku em hemî çaverê ne derman erzan bibin. Ez biçime dermanxanê ne 80,000 ma wergirît bila 20,000 ji ma wergirît. Ev xwe ya dermana ne şitî klînîkê ye ya ne şitî muxteberê ye. Çimkî derman Kompanî jî hev pare dikirêtin, dermanxane hev pare dikirêt, koge jî hev pare dikirêtin. Bes eva em yanî pêdaçûna me kirî ser ber vî baredoxî meselen dermanxanê ew derman bi çendê kiriye me înayê rubhê wî çend ji sedê ye li vê rubhê me îna xwarê ji bilî wê çendê ku ev ji teqrîben berî sê heyva Wezareta Tenduristî pêngavê wesayê tavê tînin yanî se'rê dermana bangehêşta hemî kompanya kiribû hemî kompanyayekê dermanê xwe yê îna xwarê heta heddekî yê îna xwarê ku bi kêmtirîn mifay lê biketin. Her wiha em ê ta tînin li ku geha û dermanxana jî me ev tiştê tetbîq kirî piştî hingî ser hindê ra em ê ta tîn tu neşî yanî li am ya dermanî bîniye xwarê bes em ê çûn nizba rubhewî nizba rubhewî jî Me ya îna xwarê teqrîben 20 sadê. Zor can e. Diktor, me cih hene ku heta vê gavê an ruq'ek hat bîte lêdan, ev cihe hate dayêxistin ber filan serpêçiya wî kirî, yên ku derman firoş. Belê. Ev cihe me yê theyn xirama malî û me ya hey dihête dayêxistin. Belê em. Hatîne dayêxistin. Eger hat û her kogehekê da me dermanê tezwîr dît, dermanê saxte yan dermanê qaçax em şên bêjîn, Ev kogehe dihête daye xistin cara êkê bû mayê 15 roja cara duyê eger hat û yanî dubare kire ve îhtîmale du heyvin heger hat û sê bare kir îhtîmale dê binî ra hête ezilkirin ev cihê henê. Zor can. Belê. Doktor. Me sê navên dermanî hene, navekî ilmî ye, navekî tîcarî ye, navek ew e yê min û te û me hemiya gulê li bît ku em bîjnê navê kolanê ye ser ziman. Boçî nûjdar navê ilmî nanivîsît li ser wê raçê de tête bo nesaxî tête dan. Boçî dê navê tîcarî nivîsît. Axir me gotî me quality control hey. Madem derbas bû yanî kêr têt eve dirust e û bila bête xwarin. Bêjin wan nûjdarêt ku navê tîcarî yê bazirganî nivêsin ew nûjdare şirîk in gel wî bazirganî yan heker gel bazirganî jî ne gel xwedanê wê dermanxanê bo wê yekê wextê tu wî navî dinivêsî û bêjî here filan erdî bikire navê cihê jî binivîsî here wê lê bikire bêjin eve şirîk in ser hisêba kê şirîk in? Ser hisêba nesaxî, ser hisêba feqîrî, ser hisêba êka wekû deyka dêrînî û min û yê dî ku pê çênebî bikirîn. Ev tişte heye yan ev e hema got neke tête gotin wekû gelek gotinê dî. Xwedê ev xwe min jî yê hayş vî tiştey bûy bes pa ev e yanî tişteke bi wîjdana wî dixtorî ve ya girê da. Eger hat û dixtorî ew wîjdan hebût vî karey biketin bila li wî afiyey bîtin. Da da temam kem. Tu dermansazî mane çend raçêt bû te tên navê kompaniyê li ser binivîsî navê tîcarî? Ev xwe ev tişte jî yê hey. Ev navê tîcarî me hey û navê ilmî me hey. Diktor yanî ya ya yanî li xira diristirê ew e vê heqîqet divêt navê ilmî bête nivîsîn. Nek navê tîcarî. Ew dermanê hate nav Herêma Kurdistanê em ê dibêjin vê dermanekê feheskirî bî kewata yê quality control borî. Kewata li vêrê wextê derman tête nivîsîn bi navê ilmî tîte destê dermansazî de ew yê xwe re her dermanekê bi detê wî pêk hatî pêk hatî. Çunkî ew derman ev ê hatiye dermanxanê de tekîd yanî yê li pişkinîn yê hatiye pişkinîn li quality control. Bes eger hat û doktorî şerîke tehdîd kir yan hindek cara dibêjite nesaxî wela here dermanê te xeletiyê daye te heta dermansazî ji dê mutehem bîtin ve eva tu dibêjî aya çend rastiyek bû heye ev êdî ez neşêm tekîd kem bes min jî hayl wê çendê bûy Ev tişte Yan dibêjte bîne ev def min ku pitir tekîd ket kal kîrê îna here vê gavê bikire û bîne filan em bêjîn cihî bîne def min. Belê. Eger hato meselen hînana def min bo hindê bîtin aya tekîd kete ve ev dermane yê durist e an ne ew tiştekî adî ye. Bes eger hato tekîd ket aya nefsî kompanya daye yan nefsî ew kompanya ewa wî wekî tu dibêjî îtîfaq gel kirî Ev e tiştekê gelekê kirête û ez neşim çawa wesfa wî bikem. Zor can e. Diktor bîtin me li Herêma Kurdistanê kompaniyên dermana yani bijîn çê cihên çêkirina dermana belku kêm hebin du bin yan kêmtir. Hewe wekû lijne çend hewl daye wekû lijne li bajêrê Duhokê çend hewl daye ku derman li Kurdistanê bêne berhem înan bo yekê Ev parê dermana hin dernekevî te ji derve nimûne kompanya Pfizer e û Novartis e û heta Dîma ye. Yanî bo me parê me hema di nav xwe de bête hawirdekirin û em bêjîn kar pê bête kirin. Hewa hewleka wisa de ku em dermana çêkeyn, gencê me yên wekû cenabê te kar tê de bikin li va ciha, parê me neçîte ji dervey welatî, em li vê sextê xilas bibîn, em li vî cûrê dermanî xilas bibîn û heta Dîmayê û cenabê te çêtir me zanîtin. Em dê li va tişta xireka xilas bîn. Hewe hewleka wisa de yan ne? Ev hewlê tenê ew erkê wezîrê tenduristiyê û erkê wezareta tenduristiyê. Ergê hewe jî gehandina dengî ye. Me ev dengê xwe yê gehandî û tekîd wa jî yanî wextê dermanî berhev dikenin bo misteşfeatê me ewlewiyetê dene va kompaniyê tenê ev ê navxweyî û ev kompaniyê tenê me jî li rêka xwe re li seyterata de Asankariyek bû kirîn yanî hatin û çûna wa dermana bi tenê bi kîtabeka wezaretê ew tişên nav Herêma Kurdistanê hemiyê bihên û biçin. Zor can. Doktor dayê me berev dîmahîkê ve hat. Heke cenabê te peyveka dîmahîkê hebî tu şê kerem kirî. Wela hîviya selametiyê bo hemî hawelatiya dixwazim û înşallah hawelatî yanî wê çendê bigehin ku cihê fermî yê Reftarê gel dermanî biket ew e dermanxane ye. Ev îyadatê nav kolana heyn û eger hat û dermanê firoşît yan serederiyê gel dermanê nefsî biket wekî camêrekî gotî ev tiştê henê tiştekê gelekê xelet e û ziyanê here giring kêt heyn ser tenduristiya mirovî ve bila xwe li va ciha parêzin. Û eger hat û hatine dermanxanê dermanek wergirt yan evê dî mafê wî ye pisyara dermanî biketin ev dermane çi zerarê dixwe nîye çi zerarê dixwe heye yan çewaniya xwarina wî yan her pirsiyareka hebît mafê wî ye bila bê şerm bê jî tê kanê dermansaz kanê berpirsê vê dermanxanê min pirsiyareka heye. Zor can e. Doktor Rehwan zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xoştivî bê çendê em geştine dîmaheyka xeleka evrûke ya bernamê hewayê rojane êvara Badînan hêvî dikem em şiya bin pîçek xizmeta hewayên berêz bikin. Ta muhîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin bi xatira we.